Ji bo rêkxistina sîmayê bajarê Dihukê biryara veguhastina pêşesaziya kevn Dihukê hatiye dan ku niha û li gorî zanyariyan 754 cihên karkirinê li vê pêşesaziyê hene. Kesên ku li vê pêşesaziyê jî kar dikin daxwaza qerebûkirinê dikin li demê veguhastina pêşesaziyê. Xwedayê milkê bes xwe ey welgirîtir. Ê bo me tene ez eve 20 sal e sînaê. Ez çi bikem? Ez zarî ba xwe dem bira. Ez heqê hewiya xwe nîdikem. Her sal çi min zarî bêj dem. Bira na çê bî lazim heqê min jî neyê te sotin. Ev ê nîke qid ew welgirtî hindek bêjin qid edê dene xwedayê milka ê hindek îcaze jî heqê îcazeyê daynê. Nîke qid ez xwe eva ki dayne bî car û ew herî mayne sînaê. Xedra vî paleyê te kirine xedreka sora sora. Ev muhafaza Dihukê ez nizanim. Zax û Melik Sirf bo wa çêkirin. Erbîlê bo wa şarestan kirin û Melik Sirf bo wa çêkirin. Men dewa Melik Sirfê dikin nadene me. Ser û şinî piştî 30 40 sala min ji vê rake bena qaba nizarî. Min 28 mître erdê 28 mître erdê dene min şinî ka dê ava kin ji kîştê xwe. Sererayê neqerebûkirina wan kesên ku li vê pêşesaziyê kar dikin, gileyiya kêmiya xizmetguzariya jî dikin. 18 sal e em ê zarîbê dideyn, em ê îcara dideyn, em ê dixwelê serîn vê sînaê de ne şar'ê çêkiriye ne axbê em dikerîn. Ji nîka biçim bime bi me ecirê yekê dîtin. Û gelek we'd û we'ûd dabîne me her û tane derê dikanên me çend mîtir têra te hene, 40 mîtirin tu tê ve, 60 mîtira dê deyne te. Serokê Liqa Dihuk ya Sendîka Kirêkaran jî dibêje, veguhastina pêşesaziya kevn di berjewendiya giştî de ye. Lê heya niha rênmayên veguhastina vê pêşesaziyê nehatine zanîn. Digel lanê hikûmî rîn nexwarê, kanê bernameyê hikûmetê çi ye, telîmatê te çi ne û daxwazên me çi ne û eva henî jî çi pê nevêt ev sînaa her dê rabîtin û eva henî jî di berjewenda xelkê Dihukê de ye û berjewenda wî kesî jî de ye yê heta nûke ku mafê xwe newergirtî. Rêveberê Nexşedanana Avedaniyê li Dihukê jî dibêje, biryar e li demek nêzîk pêşesaziya kevin bihê veguhastin û sercem ew kesên ku moleta karkirinê heye li vê pêşesaziyê bên qerebûkirin. Dê beşê vî xelkî ket ku em hemiya pîşesaziya nizarkê akincîkeyê ne ve herêk jî bi rastî jî bi roberê guncaytir ji devera henê li gel xizmetguzariyê baştir ku devereka pîşesaziya ya rêkxistîtir û modrêntir bête dirustkirin. Hem ev xelkê wekû kar diket li wêrê hem jî bo ev xelkê seredana van diketin hem jî bo bajêrî jî ku me li ber ewî cihên bike bikeyne parkê. Biryar e li demê veguhastina pêşesaziya kevn cihê wê ji bo parkê bihê duristkirin. Lê xwediyên cihên karkirinê li vê pêşesaziyê daxwaza wekheviyê di qerebûkirinê de dikin. Qudret Mehmûd NRT, Duhok.